Ecêba min çû ev nameya te. Tu ji Trump re dibêjî were em îmze bikin ez û te, ez ji xwe li Amerîka me û em Kurdistanê bifiroşin te, bira bibe 51 welat li şûna 50 welatî. Ev çi mesele ye? Çima hate bîra te? Tu netirsiyayî ku wê karvedanên negatîf hebin? Keke Dilbixwîn gelek spas bo te bo televizyonê. Dixwazim tiştekî bêjim bo ku kes tiştî fam neke. Ez xwe de ev bû emrê xwe me haka karê sînema de erda Kurdistan mesil ceme min erda Kurdistan tin got xwîna şehîda li ser nehatî rijandin kevçîk axa Kurdistan ez Mekel Mukerreme Medî bi Necefa Ereba quma Îranê û bi asl Tirka û Îranê wana nadim Kurdistan ne afrotinê ye Kurdistan nayê firotin bo kes Lê belê ev tişt min got ji ber ku qehrek di dilê me çêbû, ji hesretek di dilê min çêbû. Neh sala di 13 şehîd rojê çar şehîdê me ne. Îro îro go Trump go tev jê re bûye business, jê re bûye ticaret, jê re bûye dixwaze welatê dinyayê bikere. Go îro me bifiroşe Tirkî, sibe ew Tirk û da wêna wê bên Qamişlê, wê bên Amûdê, wê bên Tirbispiyê, wê bên bajarên me carek dî komkujiya wek Şingalê çê bikin.